Gotinên pêşiyan hem li ser endamên ciwatgehê têne gotin û hem jî tiştên pêwendîdar bi van re. Gihayê hewşê te'le. Mesela em gihayê hewşê te'le dixwazin hinekî şîrove bikin. Gihayê hewşê çawa te'le? Niha îro em di jiyana xwe rojane gelek caran dibînin ku kesekî ji netewek din, ji miletek din car caran xebatên serkeftî dike. Her kes lê xwedî dekeve. Ji nav me jî gelek kes lê xwedî dekeve. Lê dema kesekî ji me, ji navê me kar gelek baş dike, gelek kes piştgirî nadike. Her wiha hestûya jê hestûya jê dikin. Ji ber ku em bêjin em ji xwe nav nek û piştgiriyê hev nakin. Ev gotinê pêşe jî bi taybetmendî em dikarin bibêjin ji bo vê mijayê hatiye gotin, gihayê hewşê te'l e. Ji ber ku kesek ji me em guh nadin wan. Dema kesek din li ji netewek din, ji zimanek din tiştekî serkeftî dikin, em hemû kes bi hev re piştgirî dinêkin. Lê dema kesek ji me be em qet ji şûna xwe nalivin û tiştekî nadin her wiha em hestûya dikin, em dixwazin serkeftina wî kesî jî em asteng bikin. Ew jî li ser vê mijarê hatiye gotin. Gotinên pêşiyan ne yê takekê ne, ew yê neteweyekê ne. Çimkî xwediyê van gotinan ne xuya ne û ji aliyê gel ve hatine parastin û sing bi sing hatine û gihîştine nifşa îro. Gotinên pêşiyan gencîneyekê wisa ye ku derbirîn û vegotinên wan bandordar in. Gotinên pêşiyan hem li ser endamên ciwatgehê têne gotin û hem jî tiştên pêwendîdar bi van re. Wekî din jî li ser zimanê kurdî xebatên cur bi cur deketin dawî deketin holê. Mînak vê dawî li ser gotinên pêşiyan em bêjin xebatên medya civakî deketin holê û pirtûkên ser gotinên pêşiyan wek ferheng wek pirtûk derketin û nêzîkî 10 12 heb pirtûk jî çap bûn ser vê mijarê. Em jî dixwazin hinekî li ser va tiştan biaxivin. Gotinê pêşiyan alî nivîs û pirtûkan şûnda niha dan gelek jî balek ser heye. Gelek kes li ser gotinê pêşiyan diaxivin, lêkolînan dikin, nivîsa dinivîsînin. Piştî li zanîngehan dema li zanîngeha beşê kurdî vebûn vê dawî jî êdî li zanîngehan xebatên akademîk hatin kirin. Ew xebatên akademîk wek pirtûk ne jî di kovar û gotaran li ser malperên dîjîtal hatin weşandin. Vî awayî jî em bijin girîngî û hêjaya gotinê pêşiyan bêhtir hat balkêşandin û heta niha jî Roj bi roj li ser gotinên pêşiyan xebat zêde dibin, her wiha nivîskar, stranbêj, helbestvan gotinên pêşiyan di karê xwe jî bi kar tîne. Niha em dikarin wisa bibêjin, pêşî dema nivîs tune bû, gotin hebû. Gotinên pêşiya jî ji bo golê me beriya nivîsê heta îro bi gotin neqlî me bûye. Piştî nivîsê jî li ser xebat derketin û ew gotinên me ji bav û kolan ji alî berhevkiran pêşî bi dengbêj û gotbêjan derbasa berhevkira bûn. Niha jî wek pirtûkan çap bû û gotinên pêşiya jî ji bo me ji bo me ji bo netewa me ji bo zimanê me Gelek girîng e ji ber ku em bêjin dewlemendiya zimanê kurdî direxe holê. Her wiha gotinên pêşiyan em bêjin li ser bûyer, li ser mijar bi ceribînên bi ceribînan derkevin holê. Mînak gelek kes li ser hinek mijaran dibin şehde û li ser van mînakan em bêjin tecrûbe dikin. Piştî van tecrûbe ceribînan şinda ew gotinên pêşiyan derkeve holê. Ew jî mijareke gelekî berfireh an jî mijareke tevlihev bi gotineke ka ji me re rewa dike. Ew jî mijarê him hêsan dike hem jî bi awayekî hêsan tîne ziman. Gotinên pêşiyan li ser hişyarbûna ciwanan gelek bandor bûye. Ew nesîhet û şîretên ku di nav gotinên pêşiyan de hene agehdariyek e bo kesekî ku hişyar bibe. Di nav kurdan de nexwendevaran zêdetir gotinên pêşiyan anîne ziman û ew yeka cewher û bingeha zimanê kurdî nîşan dide.